Silav û rêz otomobîlhezênê ja. Ji Qoserê ji ax ziyaretê li ser riya Hevrîşîmê hûbxêr hatin kanala otomobîla min. Îro ev bi mêvaneke da dîsa bi wehşekê ji wehşa li Audi A4 pêşberî we ne. Modeleke gelekî lezgîn e û gelekî xurt e. Berî ku em dest bi bernameya xwe bikin, em dixwazin spasiyê xwe li Dinç Otomotîvê bikin ku ev model ji bo danasînê dan me. Temaşevanên ê wek hûn dizanin Audi markeyeke Almanî ye û ji sala 1899 ve otomobîlan çê dike. Navê bêjeya Audi ji bêjeya Latînî ya harcê tê dariştin. Wateya wê guhdar bike ye. Ev çar xelekê ku logoya wê destnîşan dike. Audi di 1932 de sê şîrket kirî tevî xwe kir û bûn çar xelek, yani çar şîrket tam pêk tê ev marka. Her marka modelên xwe li gorî çanda xwe ango li gorî ernîgariya xwe çê dike. Mesela ev modeleke Almanî ye, wek hûn dizanin di Almanya riyên pir dû dirêj û pir xweş hene. Ji ber ku li wan riya de çi lazim e? Lezgînî lazim e. Ji ber vê çi lazim e? Motorên xurt lazim in. Ev model jî bi taybetiyê Audi û giştî ê ku di Almanya çê dibin, motorê wan pir bilind in, pir bilez in. Pêşî em ê behsa pozê wê bikin. Di pozê wê tiştê ku ber çavê me dikeve çi ye? Ev bi makyaj kirinê ev serrada wê hat mezinkirin, hinekî din hat mezinkirin. Ev logoya wê heye. Balaq bidinê serradê vana mezin ji ber çi mezinin? Otomobîlên ku modelên ku motorê wan mezin ji bo ku zêde germ nebin, hênik bibin, ev serradê ku çê dikin mezintir ji bo ku bal vir her motorê zêde germ neke. Ji xwe farê wê ê matrîksin, dema tu otomobîlê digire diraqisin, xweşik dikin û lo herikbarên jî diherikin. Ev babir divir hatiye çêkirin, hat vir derbas dibe bayê ku ji bo ku hêza wê bişkîne. Me got ev logoyên wê çar heban, çar xelekan bêkte. Ev nivîsa Quattr ku çawa Volkswagen ser enkûbeyê ava dibin, modelên bilind ê Audi jî ser Quattrê, ser platforma Quattrê tên ava kirin. Ji ber ku Audi markeyeke Volkswagen'e ev jî xetê ku yan jî endezyarên ku şekil didinê jî mîna ê Volkswagen'in. Dema hûn bala xwe didin ser kapûtê wê jî ev xetê ku hatiye çêkirin hema mîna Passatê ye. Naje em kêleka wê ne hevdeh înç hatiye bikaranî ji bo konforê gelek baş e û di ortê de logoya Audi heye. Ji xwe van der sinyal hene li kêleka wê. Ev yani van xetê ku hatiye çêkirin bala xwe bidinê divir xelas dibe û divir dewam dike ku em dikarin bibêjin hema ji Passatê hatiye wergirtin. Deriyê wê bawekî pir artîstane vedibe ku dema tu wilo dike deriyê wê jêr de tên jor ve bi vî awayî tu vedike. Mufteya wê vî şeklî em rayî ve bidin û em vekin vî awayî vedibe. Di modelên Audi de kêfam gerek ji dawiyan tê, gerek sportîv ji xwe vê otomobîlê ser xurtbûnê û sportîfê hatiye avakirin, dîzaynkirina wê. Vê kêlekê wê me destnîşan kir pêşiya wê jî sade û ser wê jî sadeyî berê dawiyayê gelek xweşik e. Divir çel nivîsiye, çel ew hêza ku em behsa ku Quattr û ser platformayê ava dikin, ev hêzek yan quweteke ekstra ji bo vê motorê çêkirine. TDI jî navê motora wê wekê hûn zanîn ê Volkswagen TDI ê ku hemû modelan de tê bikaranîn. Logoya wê bawekî mezin hatiye çar xelek vir hatiye nexşandin û A4 jî navê modelê ye. Ku ev ya A1 heya A8 ji dere derbas dibe.
Lijer weko lê berê de jî kêfam gelek jwantên ev egzozên ev yek a henekayê valayê evêya de a bira egzozê diheb tê de hene eşxo dîzelê û niha heykum dawiya wê ne em bagajayê vekin bagajayê dikar wek opsiyon bikire ev ya ne elektronîkê bagajayê vekin 480 litreyê li gorî raqîbên xwe raqîbê kî ne rêze sêyem ya BMW Superb a Skoda Passat ku ak xuşka wê tê nasîn di segmenta D'yê de tên pênasekirin bagaca wê şo wekû hûn dibînin sadeyî gelek firehê li gorî raqîbê xwe jî ew ê temam dike li vir taybetiyek xweşik heye ku demat ev bigê ji vî lastikê jêrê dikare hawlo li vir bigire û lastikê xwe derxe li vir jî lastikek heye ku ev jî 17 înca pêk tê wek ê ku niha li serin li vir qance hene qanceyê xweşik hene bi alemyonê hatiye çêkirin bagaca wê jî û ev fîle hene ji bo ku tu eşyayên xwe biçûk têxe û nelexe dawiya wê û bagaca wê bi vî awayî niha derbasî dawiya wê hundirê wê bin niha jî em li dawiya wê ne padankên pêşî li gora min hatin amadekirin mesafa wê gelek baş e çûngê min li vir diheb klîma hene li vir dikarê asta wan yan derece wan ew bikir vir jî berê wê dikare eyyar bike ji ber ku li veya ewa platforma quater tê amadekirin yani taybetiyek wê heye çarteker û dikare bajor ji ber wê ev tünela wê gelek mezin e yek wê ortê rûnê ji bo wî divê ku nerahet be keresteyên ku bi giştî hatiye bikaranîn ji xwe gelek baş e alkantara û ev nexşên ku hatiye çêkirin ev kêl gelek xweşikin belê jêr dîsa plastîkên hişk hatiye bikaranîn mesela ji vir û pêv van jêra pêşiyê de jî em ê destnîşan bikin ku hişk hatiye bikaranîn evana ê orîjînan ê resenin dawiya wê bi vî awayî yani ji bo du kesa gelek rehet e li vir wê ji bo qedeha cêk xweşik heye ev qapaxa wê ye vir dikarin tişta dêxîne û li vir jî ji bo qedeha çayê yan jî avê cêkî pir xweşik gelek ya hez kir li vir çengelek heye de şaş nar daviyê li vir beşek tuneyî ji bo ter davî em jî vî awayî dawiya wê dawiya wê ji bo du kesan rêwingî gelek rehet e padankên wê gelek rehet in û pişta merêv zev dikin û niha em ê derbasî pêşiya wê bibin kokpîta wê bibin Dema merêv kokpîta wê dinare ev ekrana ortaya û direksiyona wê gelek sportîv ez gelek direksiyona wê hez dikim şu kokpîta wê keresteyên ku hatiye bikaranîn giştî gelek baş e gelek nerm e berê aliyê jêr wan de ê hişk hatiye bikaranîn ew jî normal e taybetiyek diveya de hey girîng li gorî min ku ez vêya bêjin awdî prens heyî ku di nav bajar de frêna acîl dike dema ji bo ku ciyekî xetere çê bibe taybetiyek gelek xweşik li gor min gelek endezarê wê pîroz dikin ku taybetiyek gulo xistine vê modelê kadrana workshop de a pêşî piş direksiyonê gelek baş e bi sê çar awayên wê hûnkarin bikarînin ya herî xweş ev a sport e gelek baş e wekî din ji xwe gelek piyano bilek hene hûrgiliyên detayên gelek piyano hene mesela li vir hene li vir heye li vir komple heye û li kêlekî wan jî heye gelek piyano bilek hûrgiliyên wê hene gelek xweş in a ku ji ser direksiyonê hûn hem karin vê ekranê eyyar bikin hem jî karin kadrana wê eyyar bikin pênc heb modên wê ajotinê hene birde va hûn dibînin ofîsl heye comfort heye audi heye û dynamic heye û individual heye û vana jî li gorî
konforê li gorî şewata xwe û dikarin riya de bikar bînin. Ortê de hewadarkirinekê ye ji bo klîmayê weka Passatê hatiye bikaranîn. Belê ev ê henekan e ê rastîn evê beyayê sê heb şu klîma hene û li vir hene û di kêlekê de jî heye. Ji aliyê cê vala çi pêş me dike zêde tiştên vala ji bo wek em bêjin bêrîka yan jî dexla yan jî çavikan çi pêş me dike li vir ya ku em bêjin logoya evê ser heye awilî heye wek ji bo kurlika çixarê heye ez neşaş bin berê wek me gotibû çixara hundirê van otomobîlan ben nexwin hêtirê li vir ciyek din heye vir rêya bû love dibe ciyekî biçûk heye rêya wira kayê dijek girin yani rêya tune bûna ji dibû belkî gopalê wê fitêzê gelek xweşik wekê balafira ye wilo tu diguherîne gelek baş e ji xwe ev me got TDI a Volkswagen e motora wê auto hot heye û a parkê heye din ku divan derhayî mesela li vir çavekek biçûk heye di desta manuel tu dikarî vê dengê muzîkê eyar bike û di vê ortê de jî konsolê çavekek mezin heye ku bibore di vir ji bo USB ciyekê ji bo çixarê yan ji bo hesteyê di vir bê kaplo şarj dibe neşaş bin evê şarj bibe şarj dibe bê kaplo erê min ava şarj bû ev jî gidiye gelek baş e û di vir jî ciyek heye sunroofa wê manuel tu dike û cama wê jî gidiya wayî vedike têra xwe heye segmenta D'yê de wan derevê û guliyê wê jî li vir vala xwe bidinê binerin li vir jî bi piyano bilek hatiye xemilandin evkê makyajê lambeya wê jî heye ji bo makyajê neynikên wê yani dema tu li vir rûdinê ev faldankên te gelek pişta merêv zev dikin ku ji bo ajotinê gelek baş çi qas lezgîn jî here meriv pê naêşe û ev gelek jê hez dikin van detayên wilo biçûk xwatir ku ser wê platformê ava dibe nivîsayê li vir heye heşt hoparlorê wê hene niha jî em ê dengê wê biceribîn ka bê asta wê yan jî çawayî zelal tê meriv nayê hoparlorên gelek başin û dengê wê gelek zelal tê meriv wawayî besa motora wê bikin motora wê tu heb 2 litreyê sed û not belgîre û çarşı torkaya gelek mezin e gelek bilind e heft vitezin de DSG A şanzımana Volkswagen e ya ajotina ve gelek baş ji ber ku 5 heb me got modên wê hene gorî ajotinê gorî suspansiyona wê tê guhartin riya xerabe de jî dema didare ew deng ew tiştên hişk ser asfaltê ye wan kor dika bi xwe dimehîne ser şasiya wê dimehîne bi vî awayî tiştekî ji bîra kir ku paldankê wê em bo havînî bo erdîgariyekê wilo coğrafya kulo de wek Qoserê ku havînî gelek germ e hênik dike û zivistanî jî dicemidîne ev taybetiyek gelek lüks e em hatin dawiya bernameya xwe em spasiyê xwe ji bo dînç otomotîv dikin dîsa kanala me beecbîn like bikin parve bikin çi qas vîdeoyê me temaşe bikin ew qas mê modelên xweştir we bidin nasîn ji Mêrdînê ji Qoserê bi xatirê we bimîn xweşiyê de